دم باش گهدار و تماشاوانین هجاد باسی روژا ایرو دل گلومه. پارتیا دستلات ترکیه آک پارتی جبو هلبجارتین پارلمنتری و سروکماری لگل دو پارتی نجات پرستین ترک MHP و BBB هف پیمانیا جمهور آوا کریه. اف هف پیمانی لترکیه هبونا راستیا کرد ناپجرینه دیار جیدکه کو لترکیه پرسا کرد نمایه تیگوتن کو همو مافین کرد هاتنه دان. قد اغل سر هبونا کرد نینن و نمایه. قبا هبونا ملتک 20 میلیونی نای پجراندن نرخ زمان پرورده چند کلتور و مافین وی ناسنمایی نای ناسکرن چند اب هلویستا هپیمانی جمهور خودی راستیه که. اگر میوانی ایروی باسی روش سروکی بری شاق دیاربکری آک پارتی آیدن آلتاج به تایبتی نیزیگاهی آک پارتی گریدایی پیگاه کرد، رولا دنگدری کرد و باندورا ویل پیش روژا ترکیه امده بگرن دست و بنرخینن. که آیدن گاواگو مروف لدانزانا هپیمانی جمهور تماشه دکه لسر راستیا کرد و چاره سریه وی نیزیگاهی که ارینی نابینه. هون وی اکی چاواده نرخین. شباب بخیر. 24 Haziran هلبجارتنا سروکومارتی و پارلمنتر ترکیه اوی هرن سر صندوق ام رای خو باویجن ev هلبجارتن جبنا ترکیه جبنا روجلاتان abi o jibuna heramame pır giringe çima giringe iro emzanan jibuna Türkiye ve tengasi o heramame ve tengasi pır listike mazınten hole pır listikten berme jibu viji 24 Haziran ez bavarım jibuna van listika hole rabinji çareser ki mazın bine peşyame iro de Türkiye'de mesela Kürt, embejin navivin çeledatinin pırna giringe ama de Türkiye red asimilasyon o inkari nemaye. Jberviji sero komarga ve kudevece Türkiye psikolojik Kürt nemaye bivi gotne dine zaman. Yani beriyada hazaru dediya le Türkiye zamanı Kürdi, embejin çanda Kürdi, jiyana Kürdi, siyasete Kürdi kadahı bu. Pır gel nikar bu be ser bişkule xabatı xo bike o Kürt, Kürmancı, embejin zazaki ve kak zamanı ki Türkiye tinebe bivi avayda hat fahm kirne. İro le Türkiye tişki üsenamaya yani be her avay mesela Kürdi, embejin psikolojik Kürdi kujuna hole rabe pır gave mazın avetine hatına avetine jberviji Gori de hazaru dediya beriyavi o pişti de hazır dediya pır farkı ki mazıneye gerem yazanım jberviji em psikolojik Kürdi bi kuştine be lehevdu xistine xoyin rejantine nay hal kirne ebya çenabe jberviji برز آتا چنها هم دیارت کن کو گرینگی آوینین یک وی بابت بچه بناو بکی لیجبو کرده گرینگی آوی هیا کرد 20 میلیون لترکیه و توی بابتی وکی پرسا کرد بناو نکی تو وکا راستیا کرد بناو نکی چاوا او گل وی پی بحثه کو تو پرسین وی برینین وی تینا زمان گاوا گوتو پرسا وی بخوا تشخیصا وی راست بناو نکی Keke Cemal, Serokomar haftaki beri roki bine irole Diyarbakır mitingeki çekir. Go velate Kürda Türkiye. Kürt le Türkiye jiyana xo berdevam dikin. Buna viji tiştek hatan iro mekriye kembe zede be jiro pevaji tiştek lazımın eme bikin. Jber viji em mesela Kürdi ya embejin nava Türkiye be demokrasi mafi merovati çedebe be kuştine çenabe. İro hükümeta Türkiye be taybet serok vezirji serok komarji
daimeti ne zaman. Yani evya be lehistini kuştini çe nabe. İro Serok Vezir le Hakkari cihani zaman. Velatı Kürda Anadolu'ya, velatı Kürda Türkiye'ye. Jberviji em bi Türkara şer bakın bi Türkara hevdu büküjün ev psikolojik çe nabe. Brez Altaç şunu ha. Çıkas behevdura. Beli. Behevdura tekliye xo zede bikin. Ev daha baş emecadu fahmkin. O ev psikolojik buna jnava medderi bixweşkayî jnava medderi ev çe bebe. Lê kuştinê çê nabe. Brez Altaç babeta milleteki yani ne babeta yani hebuna milleteki nasandina mafî milleteki ne girêdayî ku rêxistinin rabin kuştinê bikin babeta milletekiye. Gelo nasandina mafê milleteki çi têkiliya wî bi rêxistinekê re heye? Yani dikarê rêxistinek xeletiyê bike lê xeletiyê wê rêxistinê bike malê milletekî çi qase û yek rast e gel. Peki Cemal, yani ezbiya bejim do veziri enerji Berat Albayrak le Diyarbakır bu. Çenab endame sivil embejin alım tebem civinek ime çekir. Lüve derece tişte ki me haber da o mehani zaman tişte ki veziri enerji hani zaman psikirekat Kürt İro el pişta perde dixwaze eviya bidomine o embejin jnava Türkiye xalas nebe o Türkiye bikeve tengasiye embejin Türk û Kürt hevdu bikujin eviya pir listkeki mazin di nava vî şerê de heye ji ber wî jî em dibêjin ku şer biqede kuştun biqede ev psikolojik ji me re ne mesele îro hetanî îro çawa hikûmeta AK Partiye di vî 15-16 salê da tinebûna Kürda kir hebûna Kürda çawa zimanê Kürda kir hebûna Kürda çanda Kürda kir hebûna Kürda ji îro pêve jî ev bi aynı şekli berdevam bike ama îro gava kuvun çeku rakta o em bêjin kuştinê o şer bînin berderê Türkiye o bêjin hak ne hak em bi şer gere vî işê hel bikin ev tişkî ne rast e derdê me em bêjin hikûmeta Türkiye di alî mirov heqê mafê mirovatî da heqê demokrasiyê da tiştê kemasî bertek nayne zaman nabêje yani eviya tinebû eviya hebû yani kemasîkî hebe jî dêje em eviya tamamî bikin yani ama kuştin gere ji holê rabe îro gava kuştin hebe gotin nayên gotinê gava çek hebe têkilî çê nabin ji bûna wî psikolojika me ana halê hazir kuştina nava Türkiye'ye şerê nava Türkiye eviya gere xelas bû o em bêjin gava em ketin xweşiyê ev tiştê ku dibêjî tiştê ku em tînin ziman çanda Kürda zimanê Kürda be perverderî ki yani velat em bêjin gelê Türkiye Kürda kî bixwaze zariyok bişine mekteba evana tebe veren xeber Brez Altaç diraya giştî ev yektê axaftin bi taybetî diraya giştiya Kurdekum AK Parti ji helwesta xwe destpêkî ku nêzîkahiya xwe beramberî pirsa Kurd bi metodên demokratîk bi metodên nasandina mafên gelê Kurd heta dest bi pêvajoyekî çareseriyê ku bi gelê herêmê re dest pê kirî tê gotin ku AK Partî ji wê helwesta xwe dûr ketiye heta ew kesên ku di nav AK Partî de bûn pirsa Kurdanîna ziman diraya giştî de ew kes napêwan têne naskirin AK Partî di vê hilbijartinê de ew kes jî îzole kirine gelo bîr û baweriya we di wê babetê de çi yani îro li Diyarbakır derê dorê Diyarbakır namzetê AK Parti ji nava welatê mene yani em bêjin ji Diyarbakır'ın ji Batmanê ne ji Merdînê ne ji derekî dûr ya ji em bêjin neê Diyarbakır nînin
ji ber wî jî ez vî gotinê bi rastî ez pir qebûl nakim. Çima îro namzetê AK Partiye em bêjin ê Diyarbekir. Yekemîn Mehmet Mehdi Eker 10 sal li Tirkiye wezaretî kir. Em bêjin ji Diyarbekir'e duyemîn tîsa ji Diyarbekir'e ê4, ê5 teb ji Diyarbekir'e. Yani îro em bêjin namzetê AK Partiye ji İstanbul'e, ji Ankara'ya, ji Bursa'ya, ji Çanakkale'ye natine. Ji ber wî jî ev bi rastî ez pir rast nabînim. Ama hûn bêjin îro li derû dorê Diyarbekir jî em bêjin nava Diyarbekir jî namzetê partiyê dinê ti dinêrî pirî kese em naz nakin. Ji ku derê hatine kîne, çine em wan naz nakin. Ji ber wî siyaseta AK Partiye li hembera Kurda em bêjin nîne 16 sale siyaseta AK Partiye bi dostaniya Kurda em bêjin ha Kurdistana Iraqê ha em bêjin Suriye yê nava Türkiye bi dostanî bi tekilî bi aborî tekilî xwe her daim pêş da biriye. Ji ber wî jî em bêjin yani îro tînin ziman dibêjin AK Parti li hembera Kurdaye dijmintiya Kurda dike neyartiya Kurda dike ve tişkî rast nîne. Ji ber wî jî îro em çiqas bi hikûmeta Tirkiye ra tekilî xwe baş bibin û em bi wan re dest bi hevdû bigirin ez bi wê bawerê de me ji rojhilata navê jî o ji Tirkiye jî o ji Kurda jî ji Tirkiye jî em ê pir xêrekî mezin bibînin. Belê. Birêz Altaç aliyên di hevpeymaniya Cumhur de. Ji dervî AK Parti du partiyên din hene Partiya Tevgera Nijatî, Milliyetçi Hareket Partisi û her wiha Büyük Birlik Partisi ê ku di raya giştiya Kurd de wekî dijberê gelê Kurd, dijberê doza Kurd, dijberê rastiya Kurd têne nasîn, di raya giştî de ev yek jî tê münaqeşekirin ku siyaseta bi taybetî ya serokê MHP Devlet Bahçelî bandorê li AK Parti jî dike. Fikra we di wê babetê de çi? Yani ez vîya bêjim îro siyaseta AK Partiye bi sedî sed siyaseta MHP nîne. Tiştê ku MHP tîne ziman li hesabê AK Partiye neyê nake jî. Em bêjin Büyük Birlik Partisi jî gavak bîne ziman hesabê AK Partiye siyaseta AK Partiye em bêjin 16 sale icraatê AK Partiye ku kiriye ji wî ra ters bikeve em bêjin ji wî ra yanlışlıkla çebibe AK Parti kabul nake. Em çendeki zu tisa programa veda min hani bu zaman îro MHP her çıkas beri li hembera Kurda zamaneki giran hani be ya jem bejin be avaki ne baş siyaset giribe jî îro bi siyaseta AK Partiye ra bevdure tekiliye wan ez bawerim pêşerojê da AK Parti o AK Parti MHP bine ser hêza xwe bine ser siyaseta xwe ev jî ji buna Türkiye jî ji buna Kurda jî ji buna psikireka Kurda jî ji buna xênî Türkiye Kurdistana Iraqê jî ji buna Suriye jî ez bawerim ev daha bi xêr bibe. Çima siyaseta Türkiye çıkas ji belayê ji zimanê tuş xelas bibe ev ew kes rahatî çebibe ev kes siyasetekî politikayekî baş bimeşe. Ji ber wî jî ez tekiliya İttifaka AK Partiye o MHP Birlik Partisi ez pir xerab nabînim. Çim carnê ez bêjim ez bawerim MHP siyaseta xwe biguherîne. Birêz Altaç gava ku mirov Cumhur İttifakê belê gava ku mirov li siyaseta Türkiye beramberî Tirkiyên derveyî Türkiye temaşe dike. Mesela Tirkiyên Bulgaristanê, Tirkiyên Yunanistanê, Tirkiyên Qıbrısê. Gava got Türkiye xwe nêzîkî pirsa Misilmanên li hin welatên Asyayê temaşe dike dibîne ku xwe nêzîkahiyekî pir germ ji bo wan heye. Mafî wan têne parastin dibêjin ku divê ew
وکی ناسنامه خود وی ولاتی ده ده سیاستا وی ولاتی ده خود تمثیل بکن مافین وان این زمانی مافین وان چاندی بین ناز کرن ترکیه برانبری پرسا کرد چما وی هلوستی ورناگره Yani ki Cemal hafta çu roja lade sero komar le qada istasyonu le Diyarbakır go ez namzete veme ez hatme Diyarbakır ez rayvet xwazım ez jweme hun jmene em tev yekin yani jviye betir tişki ku dere mer xoşke em dere mer şaibike heye ez bavarım tine İro Serokomar re Türkiye gavaku beje ez le Kürda velatê Kürda Türkiye em bejin xeni Türkiye peştir velatê Kürda tineye em psikreka Kürda gava şer xalas be em daha peşterin em daha abori arami peşterin eviya jbuna me her du gela jbuna Türkiye 8 milyon kez evi daha tişte başçı be ecbiyat işki hoştur heye. Ligora baveriya ve başa ev yeksani de makazagona Türkiye de beramberi Kurdan heye brez altaç. Yani ev mafin ku. Mafi perverdeyi, mafi kültürü, mafi çandi, mafi xuanine zaman, mafi nasnameyi. ku vaki Türk ev mafhene. Ev mafi Kurdaki heye lütfen. Ki Cemal beriya 10,000 dediya li Türkiye siyasetmedarê Türkiye digotin li Türkiye Kürt tinene îro em hatine cikivisa Kürt hene Kürt ve ev Türkiye Anadolu welatê Kürdaye zimanê Kürda heke çanda Kürda heke jibuna jiyana Kürda jibuna em bêjin aboriya Kürda çi lazime gerem wî bikin hatine wî durumê yani gerem ya jibdin berçavê xwe yani de her sistemekî psikerekekî derxiste pêşiya me yani hefte 8 sal sistema Türkiye çaba Kürda red kiribû inkar kiribû asimilasyon kiribû ji 10,000 diye şunda evan gavê ku hatine avêtinê ovan psikreka ji holê rakine gerem wan bidin berçavê xwe îro pêva ji îro pêva ew çi bibe elbette ew daha tiştê baş çê bibin avana di rokî da demekî da di mehekî da salekî da belkî çênebin ama tiştê ku di vî 16 salê da çê biye pêşerojê da ew daha tiştê baş bîne pêşiya me em ji vî tiştê bextewarin em dibêjin ew çê bibe. برێز ئالتاچ ئەv فۆرمولاسیۆنên ku niha bi taybetî wekî ku wekî goşt û neynok em yekin yani mafê Kurda ji xwe me nas kirin niha 95 sala tê gotin ku heman ziman ji aliyê dewletê ve beramberî Kurdan tê bikaranîn lê ew 95 sal jî nebûye derman ji bo çareseriya pirsgirêkê gelo ji cihê van formülasyonan di pratikê de gav avêtin û nasandina mafandê ne baştir bêlgora baveriya. 95 sal keke Cemal 95 sal na 82 sal evî 15 salê paşê em ji navê derxin evê daha baş bibe 82 sal di her awayî da Kürt tinebûna Kürda da hat ziman به her avay. Ama vî 15-16 salê hebûna Kürda tê ziman. Gerem em gerem baş bînin berçavê xwe. û bi girîngî bi taybet bînin ber xwe. Em pê yani serê bisekinin. Yani em beriya 10,000 didiye em serê ana em serê xeber nadin. 10,000 didiye şûn da em xeber didin. Yani kemasî jibûna zimanê Kürda em bêjin bi Kurmancî Zazakiya jî em bêjin bi awakî dinê ma kezagonê da mafê Kürda em bêjin vana tev li serê xebat li serê
şuhlet ki lazım e evya xebatê ki şuhlet ki seri çene be em bêjin em dibêjin altyapîkî jî re çene be zemînekî jî re çene be برێز Evet, ئالتاچنها çena. ji bo Ji ber wî- 24 حەزیرانی Jiberî keke cema. Belê. Pêşa rojê da em çıkas tiştê baş bidin berçavê xwe ol ji ser wî tişkî dinê çêkin ew ê daha baş bibe. Em tiştê nebaş bidin berçavê xwe ol serê gavekî bavêjinê cem tişkî bixwazin ew çê nabe. برێز Em ئالتاچ dibêjin بەێ vî mesele bi têkilî bi demokrasî bi mafê mirovatiyê çê dibe. Tişkî çênebe nîne yani. بەێ پشتی دو هەفتیان هەلبژارتنین تورکیە پێکتێ هەندوێ باوەریە دەنە هەفپەیمانیا جمهور دێ لە هەرمین کورد لە باکوورێ کوردستانی وان دەنگان وەربگرێ ئێک و بەرین هاوەرگرت Yani 16 Nisan'da 2017'da da jibuna guhartina sistema Türkiye li herema me bi taybet jî ciyê ku Kürt jiyana xwe berdewam dikin alîkarî pirmezin da. Alîkarî pirmezin kirin jibuna sistema Türkiye were guhartinê. Çima? Çünkü gelê Türkiye Kürt herema me başsanın psikolojika Kürda bir sistema parlamenterizmi çenabe. 82 sal, 85 sal küştün, xarabun, xarakırın xenevi tişki nat peşame. Em daima mehevdu küşt, daima mehevdu xarakır. Xenevi iro ev hilbijatne 24 Nisan Haziran'e 24 Haziran'e sistema kül Türkiye'ye guhartine ev jibuna Kürde Türkiye jibuna gele Türkiye ji tişki nu avabke Türkiye ki nu avabke deve Türkiye nu da ev Kürt ji baş hubinin zaman be her avay bigijin mafeği o sistema Türkiye ev dinava xuda psikolojik ji behaline psikolojik ji holerake sistema gün berya 16 Nisan'da 2017 yani parlamenterizmi psikolojik mazın dikir psikolojik jinava med xalas netkir jinava med der netxist jinava mederi çima ev sistema Türkiye'ni bu sistema 1923'da be siyaseta Türkiye'den kabul kirine ev sistem bu jibuna gele Türkiye ava ne bu jibuna aboriya Türkiye ava ne bu iro sistema no jibuna gele Türkiye'ye herkes bir rengi xwe bi zimanê xwe bi her away baveriya xwe ew xwe bîne ziman ev jî Kekaydın de raya giştiya cihani de Türkiye'deki medya no cihani evine de zaman. jî tê ziman de medya Türkiye de jî tê ziman ku piştî referanduma sistema serokkomariyê ya Türkiye ku di Nîsana par de çêbûyî hin bûyerên ku li heremê û li Türkiye jî rûdan hebûn helbesta Türkiye beramberî referanduma serxwebûna Kurdistanê rewşa Efrînê rewşên ku li Türkiye rûdan di medya cîhanî de jî tê ziman di medya Tirkî de jî gelek cara tê ziman ku muhafezekar demokratiyên Kurd ji vê yekê gelekî dilgiran bûn bi taybetî girêdayî helbesta beramberî referanduma serxwebûna Kurdistanê girêdayî helbesta Efrînê jî hûn vê yekê çawa din. Bi rastî ez vê fikrê pir qebûl nakim çima em îro li Diyarbekirê jiyana xwe berdewam dikin Kurdê demokrat muhafazekar em bêjin ku ser psikolojika Kurda hessas e û em bêjin ku dixwaze ev psikolojik ji nava me derê evana tev dibêjin selametiya Türkiye selametiya Kurdayê em bêjin ku ji bûna Kurdê Türkiye jî em bêjin Türkiye jî em bêjin Kurdê Sûriye jî em bêjin Iraqê jî ji bûna rewşa wan baş bibe pêşa rojê de bi aborî jî bi aramî jî pêş derin ê ku pir alîkarî bike Türkiye bi taybet jî hikûmeta AK Partiye çima em îro yani di heftê dinê em herin
هلبجارتن کی پر گرینگ لی اتفاقا ملت حتی ایرو جبنا پسکریگا کردا اوی چه بکن tek gotneki nani ne zaman? Evet çi gavi bağveci nani ne zaman? Ama hükümeta Türkiye ana AK Parti embejin serok komar de her civine de her mitinge de le Diyarbakırcı, le Hakkari'ci, le Vaneci, le İstanbul'ci, le Ankara'cı dinin zaman ve her avayı buna Türkiye peşte her psikreke nava Türkiye çibin gere em halas kin em baş bikin ev yek jeji mesela Kürdaya ama mesela Kürda beryek embejin halas bun baş bun çebibe küştün gereç nava mederi hatta ni çek desteme dabın hatta ni küştün çebibe haberdan çenabın Beli. tekiri çenabın çünkü ciyek emi haberdin emi behevdura tekriye bikin emi behevdura bir şevrin emi hevdut küşün ev küştün gereç nava mederi Beli. Spas Briz Aydın Altar Hükümete AK Parti'ci buna psikreka Kürdaj holera AK Parti samimiye. ku ji Diyarbakır'a tülgelmem. Çağla. Maşabanên hêja em hatin dawiya bernameya îroya basî roj heta bernameyek dina basî roj